Temaşvanên hêja îro em careke din hatin gundê Mişêrfa Helîmo. Ne ku ji bo em wî dizî ji we re ragihînin yan bêjin hatiye girtin. Em hatine ew wêrankirina ku vî dizî yan van dizan li vê herêmê bi taybet kiriye. Li dû min binerin ev yek ji encamê ku van dizan kebleyên karebê yên xeta sereke ku bêtirî 30 gund di nav de beşek ji zirgan û derdora gundên wê ji karebê bêpar kiribûn. Derdora 3000 mitir ji kablo yên karebê li kêleka wê terans dizî bûn. Her wiha herî dawî jî ku ji gundê Mişêrfa Helîmo ku nêzî 25 serî pez dizî bûn, mala wan ava Rêveberiya Navenda Kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê ku îro hatine wê serrast bikin, destê wan sax be, ev jî helbet piştî ew banga xelkên herêmê, êdî Rêveberiya Navenda Kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê xwedî li banga wan derket.